Silav û rêz temaşevanên hêja, ez Rewşenbîr Zana. Şildim bildima vê heftiyê dest pê kir. Pêncê Mijdarê roja V for Vandetta pîroz be. Em bi rêzdarî V for Vandetta bi bîr tînin. Serê xwe li ber ditewînin û cihê wî cennet be, rehma Xwedê lê bê, Ezamallahu ecrekum. Rehmetî tiştê xweş digotin. Carna V for Vandetta digo gule nikarê ramanan bikuje. Zehf rast digot. Erdhejiya ku li Îzmîrê çêbû dilê me gelek êşan. Em hemû daxwaziyên xwe yî sihet û sersaxiyê ji wan re dişînin. Em hemû jî zanin ku ev mirin, birîndarî ne tenê ji erdhejiyê ye, ji xaniyên pûç û ji feqîriyê ye. Ji xwe dema xaniyan çê dikin kes ji avayîsaz û muhendîsan napirse. Perê te hebe tu dikarî xaniyan çê bikî. Perê te tune be jî tu dikarî kredî bikişînî. Ji xwe muhendîsê me jî tev bêkar in û mecbûr in dîplomê xwe bi kirê bidin mutehîtan. Piştî ku ev çend sala Mîhrîcana Munzurê çênabe, sê çar hîpiyên dikandar gundekî turîstîk û egzotîk li Dersîmê ava kirin. Lê konsepta vî gundî konsepta gundê bav û kala ye. Hûn hem perê xwe didin hem jî bav û kalê we eziyetê li we dikin. Saet heştê sibehê we şiyar dikin û dibêjin Raba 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 quro bû nîvro. Şeveqê, nîvro û êvarî rojê sê dana bi zorê goşt dixine devê we. Nîvroyan we di karên pûç û vala de dixebitînin. Dibêjin ka wê bostanê bibin wî alî. Na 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 wê bostanê dîsa bibin ciyê wê. Ka ev bostan çima li vir e? Û dibêjin ka kêra min, ka ye tevşoyê min? Lê ya xweş êvara tu dirajê lampa xwe, tu diçê ser text û tu sitêrka temaşe dikê. Lê ji bêhna û dengê tir û fisa tu nikarê razê. Heger hûn jî bixwazin bi perê xwe rezîl bibin, ev gund bo we gelek balkêş e. Zû li wan bigerin û rezervasyona doşekên xwe bikin. Subhanallah ev siyaset û hilbijartin li hemû dinyayê wek hev e û desthilatdarên hemî dinyayê wek hev in. Bozoyê New Jersey dibêje na. Ez qetiyen ji vê meqamê naçim Kursiyê xwe nadim kesî. Hê hilbijartin xelas nebûye dibêje waye min qezenç kir. Tiştek nebûbê jî kesinlikle tiştek bûye. Yaw ev model li dinyayê hemî wek hev in. Bûne bela serê me û mane yaw. Ka em ê meyzînin kengî qayûm bavêjin ser şaredariya New Yorkê. Remezan Zêdezan çû ba hevalê xwe yê Einstein û ji Einstein re got, Kekê Einstein, tu hinek tiştna ji min bêtir zanê. Ê de ka bêje, mirov çawa dikare emrê xwe dirêj bike? Einstein sekinî, bersiv da û ji Remezan re got, Bira, tu Kurd î, vegera welatê xwe li Rojhilata Navîn her rojek weke emrekî bi macera û Teşqeleyan derbas dibe. Ya welleh îzafiyet jî ji xwe ev bi xwe ye lo. Remezan jî fikirî û got, Him, demekî coğrafya qeder e. Einstein di nişka de qeherî û got, Yaw ev çi nezanbûn e? E ka qedera çi tu behsa çi dikê? De siktir vehera ji vir lo. Biborînin temaşevan hêja, ne min got, Einstein got. Belê temaşevanên hêja nûçeyek flaş hat. Lady Gaga ji ber fîstana xwe yî ji goşt hatiye çêkirin xelata ecebbûnê stand. Lê ji ber ku cilê xwe ji goştê heywanan çêkiribû ji aliyê veganên Kurd hat şermezarkirin û Lady Gaga ji ber ku dilê veganan nehêlê kirasê xwe ji nanê sêlê çêkir û Lady Gaga panîrê Wanê ê bi sîrik xiste nav nanê sêlê Û carekê jî çû xelata National Geographic stand. National Geographic ez nizanim navê wê bêjim. National Geographic. Belê temaşevanên hêja. Ew ev çi ye? Çûk e çûk. Dare lo balafir e. Ev Superman e Superman. Bro çu Supermanê çi lo yoyro ye yoyro. Yoyro e. Êgo deh milyon e. Yoyro ye û li ser qedera me difre. Belê temaşevanên hêja, şiltim biltima vê heftiyê qediya. Ez rewşenbîr zana ku ne vir bê bibin abone. Rast e.